Îro ber bi saerê çeta êrîş kir. Di êrîşkirina çete de xwestin ku wisa bi erebekî bombebarkirî bikene mevziyên me de. Ew jî armanca me pêk nehat. Di nîvê rê de hevala de hevala wî ew erebe îmha kir û di wê ortê de xwe teqand. Wekî dinê tişta hevala nehat. Niha rewşa hevala hemû baş e, birîndar û şehîd tiştek tune. Wekî dinê keşfek wan hate îmhakirin. Ji ber van êrîşê wan hemû vala derket. Êrîşê wan hemû ser Şehba û Efrînê heye. Ew jî bi rêvakirina dewleta Tirk e yanî. Dixwazin aliyek te jî sa hem herêma Şehba bigirin hem jî rizgarkirina Reqayê bi min re asteng da. Yanî êrişên çeteyên Tirk yanî ew xwe yanî êrişên xwe ser me ew kiribî gundê Êndeqnê. Yanî ereba ku feq hejmar şandibî navalo yanî bersîvek tam danê û di encamê de jî yanî me vê teyaraya wê keşfê yanî ser me rakiribîn me sekinand. Hertim jî evelê me YPG hê bersîvê wan bidin. Wekî dizanin Êndeqnê bûye ciro cihekî herî stratejî, cihekî herî ciro manedînê di milî mentiqê Şabo de. Dixwazin hertim êrîşî wan bikin û zaten bin dikevin jî û em soz didin jî no em vê Êndeqnê jî bernadin heta dilop û kûnê me jî heye em ê hertim serkeftin bin û serkeftin bin.